Hawara dayika dilşewitî ya nûciwanê Kurd Ehmed Xalid Mede ye ku li ser destê erebekî hawirde li bajarokê Cindirêsê roja çarşemê hatibû kuştin. Ev jî dîmenên amadekariyên rakirina termê nûciwanê Kurd in da ku ji bo xakê bê spartin. Ehmed Xalid Medê temenê wî 16 sal in. Xelkê bajarokê Cindirêsê ye. Roja çarşemê li ser destê erebekî hawirde hatiye kuştin. Kujer ya min Ehmed Îbrahîm e. Sala 2006an ji dayik bûye. Xelkê bajarokê Sincar yê Idlibê ye. Li ba bavê nûciwanê kuştî karker bûye. Kurê xalê nûciwanê kuştî hûrgiliyên vê tawanê ji tora medyayî ya Rûdawê re vegotin. Hevû têl çorşê loyî xolî min xwe re dikirê, motor vê roye. Dibê şotmonek heye ez pê bifirûşim te. Şotmon rind e, şotmonî motorê. Molê birokî min e, mij piş min lê ne. Li motorê li piş loyî xolî min lê dinê, dibê min ku derê gine ez ê şotmonê bi te dim. Wek ku tehqîq kirine, tehqîqit ewwelî ji me re hawel done li vi derê. Got wextê xwe xwar dike loyî xolî min xwe xwarî şatmonê dike bi kêrê distîgin di dolê dixînê û di pişt re me bir tababê şer'î teqrîrê tabîb şer'î li min re ye li cem min e dehe kêr lê xistine nîzîkî sê qitra heya dehe qutr di istîgin di de û hin di rûşkîgin di de û di cismîgin di de û di pişt re kêndir doyê manê ku bifetsînê piştî ku xalos kirî çekirî bîrê yanî piştî ku kuştî çekiriye bîrê. Piştî ku erebê hawirde nûciwanê Kurd bi kêrê kuştibû, termê wî avêtibû nav bîreke avê li ser riya gundê Tilsilorê. Di dema fitarê de term ji aliyê tîmên berevaniya sivîl û welatiyan ve hatibû derxistin. Li gor tomareke dengî ku gihiştiye destê Rûdawê û efserekî polîsên serbazî li Efrînê tê de li ser bûyerê diaxive, Piştî ku kujer tawana xwe kiriye, vegeriyaye malê û cil û bergên xwe guhertine û ji birayê xwe re tawan îşkere kiriye û birayê wî polîsên serbazî agahdar kirine. Dema gihiştina termê nûciwanê Kurd bo nav bajarokê Cindirêsê, hejmareke mezin ji xelkê bajarok kom bûne û nerazîbûna xwe derbirîne. Û ev tawan protesto kirine, lê çekdarên opozisyona Sûriyê teqe li xelkê kirine. Hisên Umer, Rûdaw.